Herwesa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me han detin ku em gelek gel jinkat baş bîn an birehm bîn. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem İnne ekmelel mu'minîne îmanen ehsenuhum xuluqa. Ev ê ji hemiya kamiltir îmana wî ew e yê ji hemiya exlaqê wî cantir û baştir. Exlaq canî ne bes ew e tu ji dervey malê exlaqê te yê can bîtin, gelekê keyfxweş û bi girnijîn bî digel xelkekî û dewr û bera, ema di mal de di xêzanê de tu exlaqekê dî bi kar bînî, ne ew exlaq bîtin yê tu ji derve bi kar tînî. Tu gelekê zivir bî digel mala xwe û yê gelekê nerm bî digel ji derve. Ve xiyarukum xiyarukum li ehlih, baştirînê hewe jî ew e yê ji hemiya baştir bû mal û eyalêt xwe û xêzana xwe. Aha eve ye Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem medhêt wî kirî û dê bîte sebebê hindê hecê kirin jî navbeyna van du jin û zalama de çê bin û geleka bi zehmet e serkêşî te jêkvebûnê û telaqê. Helwesa rêgiriyeka dî yan jî sebebeka dî ku dibîte sebebê hindê jin û zalam jêk ve bin ew e wextê jinik rêgiriyê zalamê xwe diket ku jinka duwê û sêyê bînîtin teeddud zewcat lê meneh ketin. Zalam Rabbil Alemîn zalam masayê çêkirî ku hez ketin pitir jinekê û duwa hebîtin. Û şerîetê jî ev çenda heye bo vî kesê he vî zalamê he helal kirî heta çar jina bînîtin. Wextê ev zalamê he hez ketin jinkeka dî bînîtin, ev jinka wî ya êkê rêkê lê digirîtin yan tehdîdê lê diketin eger tu jinkeka dibînî ez gel te najîm û vê di min talaq dey, ev zalamê he eger gel vê jinka he nejîtin û hez neketin gel jîtin û gelek hez jinkeka dî biketin û nehêlîtin jinka wî ev ev jinka he bi rêkeka şer'î bête di mal de, Dê bîte sebebê hindê ku dê mihawila ketin vê jinka destpêkê ji xwe dîr êxîtin û digel nemînitin û talaq detin, davşêtin jinka duwê û sêyê bînîtin. Eve jî hokareke û sebebeke ya bûye sebebê hindê ku ev dike zelam jinka xwe talaq detin davgehîte êka dî ku ew hecê diketin. Şerîetê rêk ya danay çareser ya danay belê eger Jinkê bi xwe ev çendehe meneh kir dê bîte sebebê hindê ku rêja talaqê zêde bibîtin. Herwesa gelî bisilmana sebebekê dî ew e ku kelîma talaqê ser devê gelek bisilmana gelek ya mişe ye û gelek ya bi sehl û sanahî ye. Hema axiftina wî li destpêkê û dîmahîkê behsê talaqê diketin gel xêzana xwe. Tehdîda lê diketin eger tu honekê ye dê te talaq dem, dê te berdem, dê çiye mala bavê xwe. Tu bi çiye filan erdî dê çiye mala bavê xwe min tu nevêyî. Dê tehdîda lê ketim talaqe yan dê berdewam sîndê tu bi talaq xalinê ye. Ev kesê he evê hind kelîma talaqê ser ezmanê wî ya sivik bîtin, rojekê ji roja dê êciz bîtin û dê êkser jinka xwe talaq detin. Û ev jinka he dê ji destê tu wî derkevîtin û dê mecbûr bîtin, dê zivirîtin li mela gerîtin kakî dê bû çareser ketin talaqa wî. Û gelek kesê tey ne carekê û du cara û sê cara. Talaq du cara eger te talaq da talaqa sêyê xilas careka dî jinka te nazivirî te ve. Bila tu bi êciz be tu bi êciz jî bî û xezab jî bîtin tu vê jinka he talaq dey ev talaqa he dê ji te çîtin. Hindiya xeta re heta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ev talaqa he yê gotiye eger tu ji sohbet jî ve bêjî talaqa însanî dê kevîtin dê jinka wî jê çîtin. Selasetun cidduhunne ciddun ve hezluhunne cidd. Sê tişt yê hey, çi bi sohbet ve tu bêjî yan tu bi micidî ve bêjî micitayê hesab e. Êkî ji wan e ew e ku talaq e, ya duwê ku nîkah e ya sê jî rec'e ye yanî tu jinka xwe piştî talaqê bi zivirînî bi sohbet jî ve tu bêjî min tu zivirandî yan êk bêjte êkî min kiça xwe da te bi sohbet ve jî yan zelam bêjte jinka xwe bi sohbet ve min tu talaq dayî. Cumhurê ulema dibêjin dê talaqa vî kesê hekevîtin û dê talaqek jê çîtin. Hindiya xetera û şerîetî rêk ya lêgirtî, pêtiviye ev kelîma he ebeden ser devê me nehête gotin îlla wî haletê Rebbil Alemînî ku kiriye îlac dîmahîka hemiya eger çi îlac nebû ji nîka dê kelîma talaqê bi kar înî û dê jinka xwe talaq dey. Helwesa sebebekî dî ew e gelek zalamiyê tey gelek hesas in gel xêzana xwe. Gelek şola vedikolin. Besîttirîn tişt dê tedqîq ketin dê wesal dê vçîtin bi hîrbînî dê sehketê vêt xeleleka besît dev jinka xwe nebînîtin. Ebeden însan neşêtin, jinik neşêtin gel însanê hosa vjîtin. Eger jinik jî bil muqabil hosa ya. May têkel bîtin û hind de şûra li dîv çîtin dîv zalamê xwe zalam jî neşitin gel vê jinka hev qetînîtin. Hindek şûliyêt hey hewce naketin hînsan hin dîv biçîtin. Xaseten babetêt dinyayî bin. Jinka te belkî gelek şûla de ya xem sal jî bîtin ya bê xem jî bîtin. Hindek şûlê dinyayê ye bezê çavêt xwe lê niqînî.